Bilayên ezîz, xuşkên hêja û guhdarvanê birûmet. Bihêviya ku çi qas umrê me we, temenê me we dirêj bibe, pê re jî dîn û dinya me ê ku pêşe rojê ji derbasbûyî xweştir bibe, ez dest bi xaftina xwe dikim. Mijara me di derheqa ku ayetê Xwedê de yê ku mucîzekî nû ji Qur'anê bihê nûyîn kir. Li gorî lêkolînerê Qur'anê Kerîm di dinyayê de ku lêkolîn dikin, Qur'anê Kerîm li gorî qewlê Kûfiyîn a ku di serî de jî Hezretî Elî radiyallahu anhû 6236 ayet. Li gorî qewlê xelî Kûfiyîn a Qur'anê Kerîm 6636 ayet. Di vê tiştê ku were par de bikim, Qur'anê Kerîm çend ayetê, ev jî mucîzekî din a, eger hûn bala xwe bi çavê serê xwe birênin, bi guhê xwe guhdarî bikin û bi çavê qelbê xwe jî tam tefekkûr bikin, hûn ê îşev mucîzekî Qur'anê Kerîm nûyîn bikin. Min jî nûyîn kiriye. Min qefatî. Belê, ev Qur'anê Kerîm tam 1000 ayetê Qur'anê Kerîm emrê Xwedê ye. Yani li mêj bikin, rojî bigirin, li hev bibin xwe sileyr hep pêk bînin. 1000 ayet jî nehiyê Xwedê ye. Xwedê gotiye yani tiştê ku emrê Xwedê ye ji bo dîn û dinya we hûn pêk bênin, dîn û dinya we biselihe, dinya û axireta we hûn serfiraz bin, ev emrê Xwedê çawa pêk têne? Ji bo dîn û dinya we tiştê ku ne baş bi jî, 1000 jî nehiyê Xwedê heye. 1000 ayet jî we'dê Xwedê ye. We'd yani eger hûn emrê Xwedê pêk bênin û hûn qenc bin, Xwedayê Teala wê hem li dinyayê we serfiraz bike, hem wê li axiretê cennetê bide we. Ev jî we'dê Xwedê ye. 1000 ayet jî we'îdê Xwedê ye. We'îd mana tehdîd e. Eger hûn bi xebera Xwedê nekin, hûn emrê Xwedê pêk nênin, hûn nehiyê Xwedê pêk nênin, hûn dijî emrê Xwedê derkevin, wê cezayê we ev be ev be ev be, dîn û dinya we wê te wêran be, hûn ehlê cehennem bibin. Ew jî we'îdê Xwedê ye. 1000 ayet jî qisas û exbar in. Basa qisê pêxembera û basa xeberê pêxembera dike. Mesela wek Hezretî Yûsuf sûretê wî. 1000 ayet jî tiştê îbret û mîsal in. Belê. 500 ayet jî helal û heram e. Ev ya helal e, ev ya heram e. 100 ayet jî dua ye. 66 ayet jî ayetê nesx û mensûx. Divir de jî bi me dîn kirinê ku Qur'anê Kerîm mucîzeyê binê. 1000 ayet ev, 1000 ayet ev, 1000 ayet ev, 1000 ayet emr, 1000 ayet nehî, 1000 ayet qisas, 1000 ayet we'd û we'îd, 1000 ayet vîya hanî. Gelo em vana vê ayetê hana, em çi qasî vana pêk tênin? Gelo vana em sediyekî jî pêk tênin? Na. Tî bawer bikî sediyekî ya em pêk tênin ya em pêk nênin. û em dê em misliman in. Kî me pirs kir em dê em misliman in, em Muhemmedîn in, kes nabe were devê diya min tirşe. Her kes divê devê diya min mize. Halbukî wallah ku em misliman bûna, ev tişt niha serê me. Divê çarşembê pêşem diyar e. Ji dinya me çawa wêran e? Çarşembê mînak mîsal, wallahî wî axireta me jî wêran be. Bihêviya ku em ê emrê Qur'anê pêk bênin, nehiyê Qur'anê jî pêk bênin, em ê digel malbata xwe, pêşeroja xwe, em ê serfirazê her du cîhana bin, em wetev bibin emanetê Xwedê ya Rabbi.